Hesekê ji Hesekê peyamnêrê me Barzan Ferman bi min re ye ku şer ji nêzîk ve dişopîne. Barzan şevbaş û rewşa herî dawiyê çi ye ya zindana Xwêran? Silav Dilbixwîn paş rojekê ku şer û pevçûn rawestiyan berî kêliyekê careke din şer û pevçûn li hinda zindanê di navbera şervanên Hesede û çekdarên DAIŞ'ê de berdewam kir ku yaxîtiya çekdarên DAIŞ'ê niha sînordar bûye. Hêzên Sûriya Demokrat jî beşekî mezin ji zindanê kontrol kiriye ku Herî dawî jî 8 avahiyên ku çekdarên DAIŞ'ê tê de hatibûn nixumandin li wê derê hatin kontrolkirin. Ji bilî wê yekê çekdarên DAIŞ'ê ên reviyayî ew metirsîna herî mezin bûn ji bo devera Rojavayê Kurdistanê taybet bajarê Hesekê. Îro ya balkêş ew bû ku hêzên Brîtanî jî berê xwe dabûn hinda zindanê, di wî hilmetê de beşdar bûn. Beriya kêliyekê jî ji xwe şeş zirêpûşên Brîtaniyan di vir ve derbas bûbûn. Brîtanî jî di vî şerî de û di vê hilmeta pişkinîna zindanê de hebûn yanî. Herhal ew şervanên Hesede û herweha çekdarên DAIŞ'ê û şer û pevçûna di nav wan de ku berdewam dike, navenda ragihandina Hesede got ku wan 225 çekdarên DAIŞ'ê careke din desteser kirine, xwe radestî Hêzên Sûriya Demokrat kirine. Bi giştî amara giştî ya çekdarên DAIŞ'ê yên ku xwe radestî Hêzên Sûriya Demokrat kirin bû 550 çekdarî. Bi her awayî jî Hêzên Sûriya Demokrat şert û merc ji bo wan çekdaran danîbû ku xwe radest bikin da ku rastî kuştinê neyên. Lê çekdarên DAIŞ'ê ku piraniya wan biyanî ne, di şerên Baxozê de, di şerên Reqayê de tektîkên şer baş zanîbûn lewma gotin em ê şer bikin da bikaribin ji vê zindanê derbiçin. Liv û tevgera şaneyên veşartî li Rojavayê Kurdistanê jî pirtir bûbû ku îro berbeyaniya îro jî li dorûbera gundê Hîmo neh çekdarên DAIŞ'ê wekî şaneyên veşartî hatin destgîrkirin. Li navçeya Amûdê jî ku ew jî beşek e ji Qamişlo du çekdarên DAIŞ'ê hatin girtin. Wate bi giştî 11 çekdarên DAIŞ'ê ku şaneyên veşartî bûn li deverê hatine desteserkirin. Li Sûriye û Iraqê bi tevayî liv û tevgera DAIŞ'ê pirtir bûye. Li Reqayê, li Dêra Zorê jî liv û tevgera çekdarên DAIŞ'ê heye. Lê li Hesekê ew çekdarên ku di rojên yekem û duem ku ji zindanê revîne, karîbûn xwe bera nava hindek taxandin, hindek ji wan xwe gihandin sînorê Iraqê li gorî zanyariyên ku Hesedê parve dike. Lê ew çekdarên reviyayî heta niha tu zanyarî di derbarê wan de tune. Bireke biçûk ji wan hatiye desteserkirin. Lê hilmetin pişkinînê li nava bajarê Hesekê berdewam dikin. Ne tenê Hêzên Sûriya Demokrat û Hêzên Ewlekariya Hundirîn, xelk jî çek û klêş wergirtine û derdikevin parastina taxên xwe dikin. Ji ber ku çekdarên DAIŞ'ê di hindek taxên Kurdan de wekî Miftî û Salihiyê derketibûn di avahiyên çarqat de li deriyan didan, digotin birayê we yê ji dewleta Îslamê ne, em dixwazin derbasî cem we bibin, em zirarê nadin we lê tenê telefona bidin me da em bi malbatên xwe re biaxivin. Bi her awayî xelk ji bo vê yekê jî derketin ser kolanan parêztina xwe dikin. Taxa Xwêran hîn şertî de heye ya na li gor ku em dibînin şer di aliyê zindanê ye yanî di zindanê de ye li derdora zindanê lê taxa Xwêran rewş çawa ye? Li taxa Xwêran hîn hilmetin Hêzên Sûriya Demokrat û Hêzên Ewlekariya Hundirîn, Asayîşa Rojavayê Kurdistanê berdewam dike ew hilmet. Koçber ji xwe hebûn, derketin ji hindek taxên dorûbera Xwêran. Lê çekdarên DAIŞ'ê ew şer veguhestin derveyî zindanê ji bo ku bikaribin kontrolê bikin. Bi her awayî ew çekdarên di hundirê zindanê de yaxîtî kirin ji ber ku lojîstîka wan, xwarina wan nema, lewma mecbûr man, neçar man hindekî şert û mercê xwe sivik bikin û êxsîr û dîlên li cem xwe radestî Hesedê bike ku heta niha 20 dîl radestî Hesedê kirin. Aha, rewşa qedexeyê çawa ye li Hesekê? Ji ber ku qedexe hatibû ragihandin 24 mehê duh. Qedexeya hatûçûnê ne bi awayê ku tê xwestin tê kirin. Xelk diçin û tên, bi asayî diçin û tên. Lê her tim hêzên ewlekariyê hişyariyê didin ku hayedar bin, ji kesin dorûbera xwe agahdar bin, ka bizanibin ew çekdarên DAIŞ'ê yên reviyayî di ku re çûn. Çekdarên DAIŞ'ê çawa ew gav kirin ku ji hinda zindanê xwe bera nava vê latên sor kirin ku jêr dibêjin Heyî Zuhûr yanî Taxa Zuhûr ji wê derê xwe bera ew reya avê ya çemê Ceqceqê kirine û di wir re jî xwe gihandine taxin Kurdan yên li dorûbera Xwêranê taybet ku Miftî û Salihiyê jî hindekî nêzîk e, xwe karîbûn xwe bigihînin wê derê û di wir re revîne. Heta niha zanyarî di derbarê wan de tune ye lê tişta piştrastkirî ku li Qamişlo, Amûdê û Hesekê û dorûbera bajarên Rojavayê Kurdistanê liv û tevgera DAIŞ'ê berbiçav bûye û herwiha li Dêra Zorê û Reqayê jî ew liv û tevger tê dîtin. Dil bixwîn. Barzan Ferman, peyamnêrê me ji Hesekê. Dengê balafira hevpeymanê jî tê dil bixwîn. Balafira hevpeymanê jî ev demek bû derneket ser asîmanê zindana Xwêran. Niha dengê wê jî tê. Helîkoptera Hevpeymana Navdewletî ya Şerê li dijî DAIŞ'ê ye. Niha di ser asîmanê zindanê re diçe û tê. Balafirên cengî tenê di heyama sibehê de hebûn. Ji ber mij heye, dema ku mij hebe helîkopter jî dernakevin asîmanan. Balafirên cengî hebûn. Niha dengê helîkopterê tê. Di ser zindanê re diçin û tên û beriya ku em derbasî vê layvê bibin, Şer û pevçûneke sivik bi çekên sivik dest pê kiribû. Zor zor spas. Barzan Ferman ji Hesekê.